Em bêne ser meselê. Ev serek însanek gilover, muntazam. Ew însana însanekî xêrxwaz e. Sirra xwe jî vedişêre, sirra hevalê xwe jî vedişêre. Îşekî jî bike pir difikire pêşiya wê paşiya wê çawa e. Di her yalî de însanekî bê emsal e. Ew ê serê wî tûj. Ewa însanekî şerrûd e, hesûd e. Yanî însanekî xwe meriva bialîne bernade. Ew însanek serê wana mezin, çehra wana ber. Ewana meylê şîdetê ne, yanî meylê zordariyê ne. Nezekata wana, terbiya wana kêm e. Ew însanek serê wana pen. İnsan ne laqayê din. Yani îşekî bikin hereketê wan yani gevşek e. Bê emel e. Derdê wan serê wan jî keder ve xem tijî ye. Ew însanek serê wana gilê gilê ye. Hemasa vesvese ne. Bi derd in. Bi keder in. Yani nexweş in. Ne însane serrast in. Ew însanek serê wana piş wî pen e, pêşiya wî bilind e. Ew însana meyalê diziyê ye. Ki diz be, diziyê bike, kes dikare pêşiya wî bigirê. Rokî bavê min diçe welatekî wisa îste wî gotiye tu welat tu merivekî hanî qusura te ev e, rindiya te ev e, eva jî ahane, ev ahane ji biye nav nav welata gotiye ya merivek hatiye welatê me hema rûyê meriva dinyê re tu merivekî çanê gişkî rûyê te dibêje hema ça dibêje jî wisa ne. Rokî cemaetekî de rû dinê qedera 20 meriv tê de heye. Mêzekriye yek pişt sobê rûniştiye û cemaetê gotiye ya apê Mistefa dereqa vî xortê han de çi dibêjî? Got min ha min tîna xwe dayê got mêze kir durfî wî qe ne baş in. Got min got ez nikarim tiştekî bêjim. Nava cemaetê de yê mehçûp be. Ne rast e. Got wele got tê bêjî. Paşê got ketine ya xwe gede got gede got bira apê min mêrik got apê min min re çi dibêje qebûl e. Ez jê aciz nabim. A got îja temam got bavê min got temam. Ha nika xeberdan bû ferz. Got tîna xwe bidinê got serê wî para we pen e. Eniya wî jî bilind e. Goyê wî pel in. Pişt serê wî ne. Sermilê wî tûj in. Piçûk in. Got eva camêrê hanê merivekî wisa ne. Derdorê van gunda de çiqa çêlek binê wan de golik inda diwe. Çika çiqas berx bê dê dimîne. Çiqa mirîşk inda diwin a gibin destê vî de dertê. Got heta ku sa got milet ser piştê ket kenya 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 got wele apo Xwedê ji te razî hema tu ça diwê jî ha wisa re. Wisa ne. Diziya vî memleketî gişk eva dike. Neyse em bêne ser mesela xwe. Ew însanek serê piçûk e. Aqlê wî jî kêm e. Hevalekî min e wisa. Serê govdê wî mezin û serê wî jî piçûk û. Aqlê wî kêm bû. Jina xwe bû, ziyarê xwe bû, perîşan bû. Aqlê wî têra wî nedikir. Ew yek însanekî eniya wê jor da mezin e, bilind e. Ew însan zeka wî, aqlê wî zehf e. Ew însanek serê wî vanderê wî pehn be, teng be. Ew însana însanekî bînteng e. Zû hêrs dikeve. Zû quloz diwe.